Hevalê Zêro, Heval Ocalan, Serokê Partiya Karkerê Kurdistan, ew ked û xweydana pey sal û salan. Îro sûretê Rêber Apo em bela kirine nêv miletê xwe Êzidî, nêv malê xwe Êzidî. Heçî mala îro xwedane Êzidî kî cara ev sûret derê wî de ço ê qebûl kir mêvanê xwe. Ê bêje ev sûreta mêvanê min a. Wextê roja fermanê li bîra me xelkê Şingal werit a weke vê rojê ye. Lazim em vî sûretî wisa bihewînin li malê xwe de û van sûreta em miletê Êzidî em bi dar ve bikin çi gava me çavê xwe hilanî û danî çavê me li vî sûretî bikevin. Hevçend gotî erz û eyalê Êzidiya xilas kir. Hevçend bi fikrê wî dayik û xwişkên me xilas kirin û bi fikrê wî zarokên me fêm kirin, dayikên me fêm kirin, zane kirin. Bi xêra vî serokatî gotî em gihane vê merhelê û em gihane rojga hosta em îro nêv malê miletê xwe bigerin û em nêv malê Êzidiya bigerin. Îro şixulga me kirî em gelgî pê kêfxweş in û em pê serbilind in wextê em Sûretê Rêber Apo nêv miletê xwe bela kir. Hûn gelekê bi xêr hatin, ser çava hatin, xêrê Xwedê hatin. Em vê heta vê ser çava hatin, xêrê Xwedê hatin. Em gelekê bi ser bilind vî serokê me nû hatî. Mala Xwedê ev wexta zû gihîşte ba me. Em pê mirtah in gelekê. Mala Xwedê hezar carî ew bûne mêvanê me. Vî serokî ew serokê me ye. Destûrata. Deya Xwedê ser xêrê be, ser xêrê be. Weke kampanya me dest pê kiriye, weke hemilgî me jina dest pê kiriye. Gotî ji aliyê tacê ve em li gunda hemniyê gerin. A ne li Gohbeltinê, gundê Qublet û Şemal, Rexa, Şingal li hemniyê em gerin. Em ho van sûreta belakin. Gotî erke ser milê me jina êzidî em îro sûretê wî bela bikin li her gundî. Heçî kesê bixwazit em binê em jî bi wê malê kêfxweş in û kêfa me jî tê wextê mal wega wega we ji destê me bigirin kêfa me jî wisa gelek têt em bêjin miletê me qenc e. Ho ser vî sûretî ji destê me bigirin. Bija me wega hemlegê dest pê kiriye. Û em hemla xwe îşella em ê bi serketin timam kin û sûretê xwe em ê bi serbilindayî nêv miletê xwe êzidî em ê bela kin û hemdillah kî mala êzidî em derê wan de çon derê xwe ji derê xwe vekin ji me re. Her malgê derê xwe ji me re vekin em çine nêv mala hosa. Me vê em vê kampanya xwe em ser bêxin. Em kampanya xwe gotî em timam bikin. Kar û xebatê xwe yî me dayî pêşiya xwe Ji heştî Adarê me daye pêşiya xwe heta roja îro li van sûretê Rêbertî em kar û xebatê xwe em temam bikin û heçî kar û xebatê kete ser milê me jina Êzidî îşella em ê xwe dine bin wî barî û em ê wî barî rakin xweştir. Ez xêr hatina qenatê we kim. Navê min Rena ye. Em tesûrê Serok Apo nêv miletê xwe weziînin. Kêfa wan jî tê tê û em ji fermanê xilas kirin. Ew ne li ba me ye bes tesûrê wî li nêv me de ye. Em ji fermana xilas kirin. Em kî mala çinên tesûrê wî dinê. Kêfa wan tê tê û pê kêfxweş in. Çalakiya Serok Apo mêvanê mala we ye. Em gelkî pê kêfxweş in. Kî mala tesûrê wî me kire malê de û kêfa xwe yê malê jî tê tê. Gelkî pê kêfxweş in. Ez jî weke jinê Êzidî bêjim min ê çawa Serok Apo em ji fermanê xilas kirin. Îşela em jê wî ji hepsê xilas kin. Çiya ji destê me tê em texsîr nakin. Ez jî banî hemî jina kim li Serok Apo xwedan derkevin û pê ve rabin. Çiya ji destê me were em texsîr nakin. û ne ji wî ve em ne hoste ne sitirîn jî û ew yên xilas kirin û Rebbilalemîn we hemiya bisitirîn û me ser bêxînî wan û silavê min Apo heye û silavê min hemiya geliyê heye û hemiya heye û ev sûretê wî ye û me got me hîn be û xaniyê xwe ve bikin û mêvanê we ye vê cedî û serketin be. Li zûtirîn weqt serok jî azad bibê û serok jî nefsî vî teswîrî bê teba ma ser dana ma û nêv milet bigerê û bi silametî û ser çavê ma hatên û bi xêrê Xwedê hatin. Em gelekî kêfxweş bûn û ev teswîrê ji me re anî û hûn û serketî bin. Serçavê me hatin, xêrê Xwedê hatên, înşella zûtirîn weqt Serok jî wê ji hepsê derkeve û dîsa hûn ê dine serok dine pêşiya xwe, hûn ê dine pê serok û dîsa êne mêvanî ma û ser xêrê bê û ser çavê ma hat. Ev sûretê Rêber Apo ya. Her mala me birê hoş desê me bigire gelgê kêfa me tê. Xwedê û tawisî me re bikir. Ew jî cayê werte berdan em bi hov hev re bigerin. Kêfxweşiya her a mezin e. Îro em sûreta bela bikin i nêv miletê xwe de. Wextê roja fermanê i me ve hatî. Lazim îro em li xweşiyê de ne em jî lê bimne xweyî û em jî li wî xwedî derkevin. Xêrê Xwedê bên hûn û bi sûret ve hatina wî ya xêrê bê. Xwedê mêrê bextinê gelê wî xêrê lê veka û em wî min ji tengaviyê derî deranî mêrê bextinê wî jî ji tengaviyê derînê û xêrê Xwedê bên hûn û wî ve ser serê me bên ser çavê me bên û hêviya me Xwedê ya berî berî sala no berî 2025 ew jî bên nêv şagirtiyê xwe de û nêv şervanê xwe de û nêv şe'bê xwe de û nêv cemhûrê xwe de û hêviya me Xwedê û Tawisî Meleka wî rojika tengaviyê devê me ziwa bû devê me şil kir çavê me vekirin em ji tengaviyê deranîn em ji qetil'amê xelas kirin hêviya me Xwedê zû nedereng ew jî ji wê tengaviyê derkevê ji wê qetil'amê ji wê hepsê derkevê. Hevalê.